Delalî. Dîmenên devera Lêfê ne li devera Zaxo. Di şevanên cejna Newrozê de genc bi gotina stranan û encamdana yariyan ta demê spêdê demên xwe diborînin. Walla sevra me gela xweş e, gel hevalê dixwîne hema keyfeka zêde xweş e. Newroz e û kurdewarî ye û dereceyek e. Xwarinên me û keyfa em dikin gela baş e. Elhamdulillah zêde xweş e. Xwarinê kurdewarî û hema wisa dibûre. Stran jî belê me tene. Zewq e xweş e. Zorbeya van gencan bo demê hefteyekê li cihên geştyarî li sinorê Îdara Serbixwe ya Zaxo dimînin û bi helkirina agirî û vedana xîvetan rewşeka dî didine vê deverê. Wala em wek heval wek koma wek dibêjin bira di nav sirûştê Kurdistanê de keyfxweşiya me bê sinor e nayête wesifkirin rastî ev e ji roja ev e teqrîben heft roj e em li vêrê me cihê xwe girtiye me amadekariyê xwe kirine şevbêrî hene stran û keyfxweşî û gel hevala çi wesif bû nahête gotin. Em roj şev û roj em li vêrê ne bes du sê roj em li vêrê û em ê weke xwe diheskê jî em ê heta xwe bimînin vêrê. Xweda mamzade xwe çêdikin û lehba dikin û yariya bi xwe dikin gel hevala û xweş e û zewq e. Xweda em komeka hevalan in ev e teqrîben sê roj em li vêrê û heta xwe dibêje em ê bimînin înşallah. Hema em her şev agirê xwe helidikin û xwarina xwe çêdikin û çawa xwe vedixwin lehba û yariya dikin û zewqê dibin û strana dibêjin heta roja me xilas dibin. Devera Lêfê yek ji deverên Bernyas e li Zaxo ku zorbeya hawelatiyan ji bo demên xwe yên geşt û guzerî qesta vî cihî dikin. Lê cuda ji rojê bi dirêjahiya şevê yên cejna Newrozê gencên vî bajarî bi stran û dîlanan demê xwe diborînin. Zêrevangulî Badînan, devera Lêfê Zaxo.